Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan piştî 979 rojan dîsa bûye endamê AKP'ê. Di hilbijartina meha heştê ya 2014 de Erdogan bûyî Serokkomarê Tirkiye. Gorî qanûna bingehîn ya berê dema kesekî dibe Serokkomarê Tirkiye wî demî têkiliyên wî bi partiya wî re tê qurtkirin. Lê piştî referanduma 2017 ev yek di qanûna bingehîn ya nû de hat guhertin. Ji ber vê yekê Erdogan di civîna AKP de vegeriya partiya xwe û ew ji aliyê Serokwezîrê Tirkiye ve hatiye pêşwazîkirin. İşte Ev roja em li bendê hat. Serokkomarê me dîsa vegeriya partiya xwe. Ez dixwazim bi navê AKP bêjim tu bi xêr hatî. Referandoma 16 Nîsanê referandomeke dîrokî bû. Ez dixwazim spasiya xwe dubare bikim ji bo kesên çûyî ser senduqan û dengên xwe dayîn. Serokê min tu dîsa bi xêr hatî mala xwe. Erdogan di axaftina xwe de dibêje ez gelek bextewar û keyfxweş im ku dîsa min karî ez vegeriyam partiya xwe. 27 Ağustos Di meha heştan ya 2014 de dema ez ji aliyê hemwelatiyên Tirkiyeyê ve wek serokkomar hatîm hilbijartin, wî demî li gorî qanûna bingehîn têkeliyên min û partiya min hatibûn qetandin. Ez gelek bextewar im ku vegerîme ve nav partiya xwe û evîna xwe. Bi aneya Xwedê piştî 979 rojan ez hatim vir. Piştî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bi fermî bû endamê AKP, Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu jî di civîna partiya xwe de nerazîbûna xwe anî ser ziman. Bir partinin genel başkanı Îro nealîgiriya serokkomariyê dawî dibe. Kesek serokê partiyê nikare bibte serokkomarê 80 milyonan. Ew dem dawî bû. Serokê partiyê bi tenê dikare bibte serokkomarê ew kesên dengê xwe dayne wê partiyê. Li ser nealîgiriyê sond hatiye xwarin. Serokê kîjan partiyê dikare li ser nealîgiriyê sond bixwe. Tansiyona siyasî ya li Tirkiye hîn di asta gelek bilind e û encamên referandumê jî hêdî hêdî cihê xwe di dîroka siyaseta Tirkiye de digire. Lê di heman demê de jî ev referandum bûye sedema destpêka nîqaşên nû jî. Ana Macar, Dengê Amerîka.